Pkk çi dixwaze? Pkk ne tenê di nava Kurdan de li tevahiya cîhanê hewl dide xwe wekî tevgera herî kamil û bê kêmasî nîşan bide. Ji bo vê jî hemû derdorên xwe reş dike û dibêje, Ji bilî min hemû tevgerên Kurdan paşverû, sîxur û xayîn in. Lê belê rastî pir cuda ye. Pkk û rêberê wê xwedî dîrokek pir tarî ne. Pkk îro tevgerek e ku bi hemû rêxistinên îstixbaratê yên Rojhilata Navîn re di nava têkiliyên veşartî û gemar de ye. Pkk li Sûriyê bi rejima Esed û îstixbarata wê muxaberetê re, li Iraqê bi Şîe û Heşda Şe'bî re û li Îranê bi Îtlaat û Pasdarên Şoreşê re têkildar e û li dijî Kurdan xwedî pîlanên tarî ne. Têkiliyên pkk ên bi dewleta Tirk re ji xwe beriya 40 salan dest pê dike. Kesên wekî Uğur Mumcu, Ehmed Taner Qişlalî ku xwestin vê têkiliyê lêkolîn bikin jî ji aliyê dewleta Tirk û PKK'ê ve hatin kuştin. Yê ku vê rastiyê dibêjin ne em in, rêveberên PKK'ê bi xwe ne. Bifermûn, guhdar bikin. Ji bo Tirkiyeyê, endamê damezrênerê PKK'ê Elî Heyder Kaytan. Türk devleti bizim düşmanımızdır. Biz bu Türk devletini yıkacağız tarzındaki yaklaşım kesinlikle doğru değil yani. Mustafa Karasu. Herkes şunu görmeli. Kürt halkının, Kürt özgürlük hareketinin Türkiye'yi bölme diye bir amacı yok, bir niyeti yok. Duran Kalkan. Şunu söylemek istiyorum. Yani biz aslında ya işte Türkiye devletini yıkmak isteyen, ordusunu kovmak isteyen, başka bir devlet kurmak isteyen, bu temelde orduyla çatışmayı öngören bir hareket değiliz. Lê di nava van gotinan de ya herî girîng ew e ya ku Ocalan gotî. Kendimi her Türk'ten daha iyi Türk gibi hissederim. Yani ben bunu her zaman da söyledim. Gelo serkirdeyên PKK li derbarê Sûriyê û rejima Esad de çi dibêjin? Bahoz Erdal. Eger YPG ava nebûba û eger ne siyaseta a rêveberiya xweser û xelkê Rojava bana, rejîm niha nemabû. Cemîl Bayik. Kurda heta niha Sûriye parast, li ser nigaşt. Aldar Xelîl. Ji ber ku tu carî me vê der wek erdekî dervey Sûrî bi nav nekirî û pênasayê vî rengî nekiriye. Herdem me gotiye ev der perçakê xaka Sûriyê ye. Serkirdeyên PKK li ser Iraqê çi dibêjin? Di sala 1991 de di dema mudaxaleya Amerîkayê ya li dijî rejima Saddam de PKK bi alîgirên Saddam re li Ewropayê çalakiyên protestokirina Amerîkayê organîze dikirin. Di sala 2003 de operasyona li dijî rejima Saddam red dikir û li Ewropayê jî ji bo piştgirîkirina Saddam meş li dar dixistin. PKK'yî wê demê alîgirên Saddam bûn, niha jî alîgirên Heşdî Şe'bî ne. Lê binêrin ka serkirdeyên PKK çi dibêjin. Ayten Dêrsim. Özerk ve Irak'a bağlı. Biz yaşam. Besê Hozat. Cemîl Bayik. Serkirdeyên PKK li ser Îranê çi dibêjin? Bayik jî dibêje, PKK li pêşiya hevpeymaniya dijî Îranê astengiya herî mezin e. Belê, wek ji daxuyaniyên serkirdeyên PKK jî tê dîtin, PKK tevgerekê ku yekrêziya Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îranê diparêze. PKK bi xwe jî qebûl dike ku wan rê li ber hilweşîna çar dewletên dagirker girtiye. Ew dewletên di encama peymana Lozanê ku Kurdistan kirî çar parçe. PKK pasewanê sînorên peymana Lozanê ye. Wê demê em dipirsin, gelo PKK çi dixwaze? Eger PKK van çar dewletên kolonyalîst diparêze, wê demê çima ciwanên ji çar parçên Kurdistanê dide kuştin? Ma ji bo demokratîkkirina kolonyalîstan çima laşê ciwanên Kurd bên parçe parçe kirin? Heta ku Kurd bersiva vê pirsê nedin, ew nikarin xwe ji vê xepika ku PKK li ber Kurdan daniye rizgar bikin. PKK şûreke di destê kolonyalîstan de. Wekî ku Cemîl Bayik herî dawî jî li xwe mikur hatî û gotî PKK statûya heyî diparêze. Ew statûya dewletên kolonyalîst ku her roj Kurdan qir dikin û înkar dikin diparêze. PKK xizmetkarekî sadiqê statûkoya hemû dewletên kolonyalîstên herêmê ye. Tenê neyarê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku ew hikûmet hêviya hemû Kurd û Kurdistanê ye. Dijminê statûya Kurdan a Hewlêra paytext e. Li Rojhilata Navîn cihê ku pkk dixwaze hilweşe û wêran bibe tenê Hewlêr e û hêza ku dixwaze ji nav bibe jî pdk û Pêşmergê Kurdistanê ye. Şerê pkk ne bi kolonyalîstan re ye, şerê pkk bi Kurdan re ye.